Ji bernameyek din a Dîroka Kurdistanê dembaş bînerin hêja. Di bernameya xwe ya beriya niha de me behsa Behlûlê Mahî kiribû ku yek ji avakarê rêbaza baweriya yarsaniyan bû. Em pêwîstî dibînin ku di vê bernameya xwe de hinekî baweriya yarsanî vebikin. Bînerin hêja. Beriya em baweriya yarsanî vebêjin hewceyek ku em hinekî behsa baweriya zerduştî bikin. Belê, tê texmîn kirin ku Zerduşt beriya zanê di navbera salên 1600 de jiyayê. Zerduşt pergala baweriya aryenî bi reformeke bingehîn nûjenî dike. Ji pergala sêxwedayî gavekê ber bi pergala yekxwedayî davêjin. Ji serdema pirxwedayî ya baweriya aryenî ya Indra, Mitra û Varuna derbasî pergala ahûra mazda dibe. Li Anatolya, Medya û Îranê gaveke ber bi yekxwedayî davêjin. Di derketina hin têgihên mîna bihişt û doje, pira siratê, ferîşteh, maşer û dadgeha bilind, qencî û xirabî, wekhevî û her wekî din de ris dîstiye. Di zerduştî de qîmettayîna jinê heye, paqijî, jiyana bi ehlaq, gotina xweş esasê, serjêkirina sewalan nayê pejirandin, ji derveyê xweparastina rewa hemû cûre tundî tê redkirin. Ehlaq diparêze, têkoşîna başî û xerabiyê, tarîtî û ronahiyê ji xwe re esas digire. Cara yekemîn azadiya vîn, ango îradeya azad a kes hatî naskirin. Heta wê demê vîna azad wekî tenê ya Xwedê be dihat hesibandin. Zerduştî bi pirsên xwe dişibe serhildêr û serîrakirinekê. Dikare bêgotin ku neqebeke di navbera ol û felsefeyê de ye. Bêguman çavkaniya xwe ji kurahiya senteza çanda Sümer û Aryanî digire. Wekî ucih û war jî herêmên Medya, Zagros û Torosan ku xaka xêr û bêre. Gihandina hev a şoreşa bajarvaniya Sümeran û şoreşa cotkarî ya Neolîtîkê ye. Zerduşt li gel ku sentezkarekî vê milatê ye, di heman demê de bi guherîn û reformên mezin rê li ber koledariyê digire. Vîna azad derdixe pêş û rêyeke vekirî ya felsefeyê ravedike. Medî li ser vê milateyê derdikeve holê û ji vê çavkaniya Zerduşt vedixwin. Lêgerînê rahîbên magan ên li Medyayê jî ji vê bû. Mag temsîliyeta birdoziya rizgariyê û hevgirtina wê dike. Aliyên nû yê Mahîbê ragan, lêgerîna ji bo rizgariya mirovî ya aliyê aryeniyan, a olî û senteziya mîtolojiya Sümeran e. Çavkaniya ku Zerduşt têr dikin jî ev magin. Bawerî û felsefeya Zerduşt bi zend avestayê hatî belavkirin. Yên ku pê bawerî aniye, bi zend avestayê li ser rêç û şopên ramana Zerduşt neşiyane. Ew bawerî bû bingeha jiyana gelan. Ew çar pirtûkên wekî İncîl, Zebûr, Tewrat û Qur'an jî ji sedî çil hezirên Zerduşt ango dibin bandora ramanên zend avesta de pêk hatine. Belê temaşevanên hêja, em niha jî vegerin ser baweriya yarsanî. Baweriya yarsanî di Dîroka Kurdistanê de cihekî girîng digire. Kurdên yarsan li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê bi navê Ehlê Heq an jî yarsan bi nav dibin. Angol tê nasîn. Li Başûrê Kurdistan û Iraqê jî kakayî tê gotin. Di bingeha xwe de baweriyeke berdewamiya Zerduştî ye. Yarsanî ji du aliyan ve wekî Ehlê Heq tê nasîn. Yek ji wan heqe ya din jî tê wateya Xwedê. Heq di hemû pirtûkên pîroz ên yarsaniyan de li şûna navê Xwedê derbas dibe. Peyva yarsan ji du beşan pêk tê. Yarsan û yaristan. Yar navekî yaristanî ye. Di heman demê de nasnavê Sultan Sihaq e. Her wiha peyva yarî ya ku tê wateya hezkirî û merhemet di goranî de navekî li Xwedê hatî kirine. Dîsa yarî tê wateya hogir û alîkar jî. Wekî ku tê dîtin merhemet jî yek ji wateya peyva yar e. Ev yek jî di du xuya kirin ku baweriya yarsan an jî kakayî xwe digihîne yek ji baweriya herî kevnar, mehperêzî, mîtra û zerdeştî. Peyva mehr tê wateya
roj, ronahî, hezkirin, xuşk û biratî, mîtra jî têwateya li ser rastiyê mayîn. Ev yek jî me dibe felsefeya Zerdüşt. San jî beşek ji peyva duyemîn a peyva yarsan e. Ev jî têwateya siltan, mezin, pîroz û herêm. Yarsan di heman demê de yaristanî ye, yanî cih û warên ku yarenî lê dijiye. Peyva kakayî hem kes hem jî civakbûnê îfade dike. Ji biratiyê tê her wiha têwateya alîkariya hev. Kakayî bi piranî li herêma Başûrê Kurdistanê tê bikaranîn. Li Rojhilatê Kurdistan û Îranê jî ehlê heq tê gotin. Li hin welatê din ev bawerî bi peyvên cuda tê pênasekirin. Mêrak li Efxanistan û Pakistanê zikrî tê gotin. Zikrî jî têwateya derwêşiyê. Kakayî ji pirtûka xwe ya pîroz re dibêjin spî. Li gorî çavkaniyan 14 pirtûkên yarsaniyan hene. Lê ya sereke serencam e. Di van pirtûkan de ev tişt derbas dibe. Çar tiştan ji bîra nekin. Paqijî, rastî, dilnizmî û comerdî. Paqijî duwateya paqijiya ziman, raman, tevgerîn, cil û berk û paqijiya laş de tê gotin. Comerdî û dilnizmî jî xwedî merhemetbûyîn e. Ji bo ol, welat û xwezayê xizmetkirin e. Ev rêgezên yarî felsefeya Zerdüştî dixe bîra mirov. Ew jî ev e: fikra baş, gotina baş û emelê baş. Felaketîn kakayî di xebata xwe ya li ser baweriya kakayî yanî yarsanî de dibêje. Di puxteya baweriya kakayî de hemû ol, bawerî, çand, netew, ziman û hemû rengên mirovan bi hebûna wan dipejirîne. Tu mirov, civak û bawerî xirab ango nebaş nayê dîtin. Damezrînerên vê baweriyê xwekêm û nebaş xelkê baş dibîne. Ew xelk dibe ku kakayî be, dibe ku kom an jî civakeke din be. Ev şîret bingeha xwe ji nêrîna dinyayê ya felsefeya yarsanî ya donawdonê yanî reenkarnasyon digire. Reenkarnasyon têwateya carek din hatina dinyayê. Felsefeya yarsanî yan jî nêrîna li dinyayê xwe dispêre du bingehan. Yek ji wan donawdon ango reenkarnasyon ya din jî bironîkirina reenkarnasyonê afirandina dinyayê û gerdûnê ye. Reenkarnasyon derketina ruh a ji bedenekê û derbasbûna bedeneke din e. Li gorî baweriyê mirina zindîwarekî di bingeha xwe de rêwîtiyeke ji cihekî çûna cihekî din e. Lewra dema zindîwareke dimire, ruhê wî wê an derbasî heman celebî dibe yan jî derbasî kes an cinsekî din dibe. Baweriya yarsanî 1200 salin ango ji derketina holê ya Behlûlê Mahî ya li Loristanê û vir ve heye. Lêbelê xwedî bingeheke bi hezaran salan e. Dan û stendinên bawerî, olî, çandî û felsefî di dîroka Kurdistanê de gelekî li pêş e. Di roja me ya îro de jî di nava civakê de em dibînin. Bêguman zehmetek û di bernameyekê de mirov dikare bi vê bêje. Temaşevan lêja, wekî têbînî em destşan dikin ku di bernameyên pêş de em ê li ser çand û baweriya elewîtî û êzdatiyê jî rawestin. Lewre girîng e bên vegotin ku bingeha çand û baweriyan e. Şopîner û temaşevanên xwe bûnê. Ji bo heqîqeta dîroka Kurdistanê bêzanîn em çirayekê pê dixin. Da ku rastî di tarîtiyê de nemîne. Ji kerema xwe re hûn jî vê ronahiyê geş bikin ku tarîtiya li ser dîroka Kurdistanê ji holê rabe. Di vê bernameya xwe de jî me xwest baweriya yarsanî raxin ber çavan. Hêvîdarim ku sûdwar bûbe. Belê bînerên hêja. Em gihîştin dawiya vê bernameya xwe. Ji bîr nekin bibin aboneyê kanala me bişopînin û bernameya me belav bikin. Xwe binasin, hebûn û xwebûna xwe biparêzin. Heta bernameyek din, ev dem û hemû demê xweş bin.